Li 27 Gulana sala 1969 Duhok bûye parêzgeh. Lewma bi helkefta yobîla zêrîn û derbasbûna 50 sala li ser parêzgehbûna Duhokê, kernevalek hate rêkxistin û tê de çendîn çalakiyên curawcur hate encamdan. Yobîla zêrîna bajêrê Duhokê ku 50 sal li ser de çûn ku li 27 5969 bûye parêzgeh. Ev bajaranê ji bajarekî biçîk xwe li benda bajarên pêşkeftî dîtin. Lewa ev rûke cihê fexr û şanaziyê ye ku xelkê vê Duhokê ehya an ku diyarkirina evê rojê peyda bikin û behs lê bête kirin. Lewa ku rêkxirawa erşîv jî ku beşekê ku yê girîngî û destpêka ku vî kernevala henê mezinê vî bajarî li wê destpêkê rêkanê Duhok ya çawa bû her salên bîstê de û heta pê her ku digihîte salê hefteya de ku çendîn wênên evî bajarî me nîşa xelkekî dan bi rêka evê rêkxirawanê. Di kernevala parêzgehbûna Duhokê de çendîn wênên dîrokiyên Duhokê û qezayên ser bi wê ve serdemên cuda cuda hatine nîşandan. Zêdebarî nimayîşkirina kar û bizavên çend dezgehên mîrî û rêkxiraw û kompanî û pêşangehan. Ku Duhok li sala 69 bûye parêzgeh, pişik tê daniye ku pêngavek yanî werçerxanek ya çi bûye bo bajarê Duhokê û piştî em hatine qonaxa serhildanê û hêr ve heger em berê xwe bideyne Duhoka berî serhildanê ya piştî serhildanê cewaziyeka êkcar zor ya keftiye navbeynê de. Yanî heger ev çiya nevan Duhok da pitir berbelav bibîtin. Wek Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê bi şêweyekê berfireh ku Bêjin pêgehekî serekî heye te rêkxistina vê karnavala Evrîka ya bîreweriya 50 sala ya parêzgeha Duhokê hatiye dananê. Bes me wek mozexane ser bi rêveberiya giştî de me bi vê pişka keltûrî pişikdarî tê de kiriye. Ev tiştên nuh ev ê tîn bînê ev ê hatine nîmayîşkirin beramberî me bi vî şêwazî me pişikdarî kiriye. Duhok li sala 1969 bûye parêzgeh û ji heft qezayan pêk têt ku ew jî ev ne, Duhok û Zaxo û Akrê û Amêdiyê û Sêmêl û Berdereş û Şêxan. Amed Rîfkanî, taybet bo bernamê Peyamê Roj, Duhok.